Dixwazim li ser vê mijarê û egeran û derencaman ji hêjayê Diktor Reşîd Cehfer bi sporê ciyolojî bipirsim mêvanê me ye ku hevdem mamostayê zanîngehê ye jî. Diktor Reşîd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev erdheja çêbûy ku pêşîtir ser çavêt min. Gelek caran lê ser astê şarezayên mîna hewe bi desthilatên Tirkiye hatibû gotin ev navçeyên henê bi taybet li Bakurê Kurdistanê li ser xeta erdhejê ne divêt bergiriyên pêwîst bo parastina xelkê bihêne wergirtin. Bizanim zanyariyên hewe derheqê vê mijarê çi ne? Aya erdheja xelkî dikujîtin yan avahiyên xirabe ne û bêkwalîtin? Belê. Ewilî ka ew zilzal ya çêbû li ser xetekî xetekî zilzalî mabeyna du parçêt yê tîvlê erdî tîvlê erdî yê ji ber êkî re çin ew taqa ewa tewlîd bûy ew zilzal çêkir ewa ewilî ka ewa dihî spêdê berî bangê spêdê saet 4 û 17 deqîqe quweta wê 7.8 bû eve ya ewilî bû. Paşî dîf wê re êka 6.7 çêbû piştî wê 11 deqîqa evê û nîvro jî êka dî çêbû saet êk û 24 deqîqe 7.5 bû. Bes hindekê dijî teqrîben yê çêbûn êka dijî ya point 6.2 bû û bîstek eve dihî taban ez ê behsê dihî dikem heta evrûke teqrîben 20 û 23 yê çêbûn mabeyna quweta 5 heta 6. Ev ya reîsî ya ewilî ka ewa 7.8 bû yê dijî yê dî belê ew yê biçiktir jî eve hemî yê îrtîdadî ne bi erebî dibêne yê îrtîdadî yanî ew yê pişt piştî zilzala ya şemiya bi quwetir. Ev zilzala taban quweta wê gelek e tesîrê li hemî erda diket yanî mirova diket dê li heywanî ket dê li erdî ket dê erdî xirab ket dê hemî şûla ket yanî ne mana bes ev îmaret mezin an ev teweret mezin dê xirab bin ne hemî erda xirab ket yanî heke çar li defte tu li gundekî bî û çarek zilzeleka çar jî çê bît her dê tesîrê li wî gundî ket bo çi çunku çar bo gundekî dê tesîrê gelek lê ket û dê dîwarê tu peqînît û dê dîwarê Başa Doktor yanî heger avahî çend bi kualitî jî bin çend mikum jî bin dê her hêne herifîn bi vî rengî? Ne vê carê lazim berî hemî tişta îdara hendesî ya kul muhafazakê wergirît ku her erdekî dîrasa baş bihête kirin pişnahiya zilzalî kodekî bû wê menteqê çêket. Mesela em dibêjin Duhokê dîraseka zilzalî baş bihête dîrasa kirin menteqê dibêjin kodê zilzalî yê Duhokê mesela 6.3 ye. Feîde naçebît bînayetê mezin ew ê têne tewer bihêne ava kirin, sed bihêne ava kirin, metar bihête ava kirin, tehemila lazim şeşê û sê zêdetir bît. Şeşê point sê zêdetir bît. Heke zilzileka 6.3 lazim tesîrê lê neket. Mana heke bû şeş û nîv an bû heft tesîrê lê biket edris e çunku dîv kodê zilzaliye. Husa. Zaxo dê êkodî çêken. Çunku mesela dibêjin Zaxo nêzîktire bû gelek zelazila. Bû çunku xetê zilzalî bû Zaxo nêzîktire ji me. Doktor me hiç pîverekî zanistî li ser van kodên henê li Kurdistanê heye bo nimûne li Duhokê çend e, li Zaxo, li Hevlêrê, li Silêmaniyê, li Helebçe hiç kodekê zanistî heye ku behs biketin? Çi pêwîst e heta ev kodên henê bihêne diyarkirin? Ne wala heta nû ke çi dirasatê yê tefsîlî nehatine kirin yê zelazila el menteqê. Belê. Bi şekil am ev ez pê zanim. Bes ihtimal el Sileymaniyê çunku wan ewan şebekeka zilzaliya hey ew şên dirasatê zelazila bikin û şebil gel şebeka xwe çêken ku dê zilzalî bo menteqa xwe çêken ihtimal ew misaada me bikin ku em hinde şûla bikin yê zilzalî ku em kodekî çêkeyn. Bes bi şekil am Yani heku ev imara an ev tewara têne ava kirin nazar el-itibar şerîket mezin heku tên evan tewara ava dikin ez bar dikim ew kodekî danin an ew dîf hindek xutûtê kentorî yê zelazila çê dikin nikxo û têne vêrê jî dîrasek biçekê dîrasekê dikin û çê dikin. Bes zêdetir ji werdigirin. Yanî mesela heke em me gotî şibetê berî bêhnekê ku dê zilzaliyê Duhokê 6.3 bît ew dikene 6.7, 6.8, dikene 7. Hewata pirayeta te divê hikûmet çi biketin heta van kompanyayên henê, şerîkatên henê, înşaatên neçar biketin bo diyarkirina kodê zînzalê. Ji ber ku neya diyar e divê destpêkê hikûmet çi biket heta ku bikaribîtin van kompanyayên henê neçar biketin ku van mercên he cêbecê biket. Du xetê heyîn. Ewelen xetê lazim xubara zelazila hebin ku diraseta zelazila ya mustefîze yanî gelek bikin xîlal salekê di sala û paşî gel daîrê hendesî ev ê Duhokê bîn yê Hevlêrê bin yê ey minteqe bin li gel ew ê peyverî nexwarê ku dê zilzalî bijinî ya hinde ye hosan e û hosan e. Heta ew jî îtîxada îcraata kel her êkî divê tewerekî ava ket, divê îmareke mezin ava ket, divê tiştekî ava ket, çî teku çîte beledî am çîte belediyata ew kod lazim bêjt ev koda min ê hîn di dîv vî kodî çêken. Daîra hendesî dibê di dîv vî kodî çêken û lazim îşrafeka ya resmî hebît dewaîrê hendesî ser wan bînayeta. Ser wan bîna te. Taban eve ne şulê min ke ez zilzalî me, bes eve îftiradî ye lazim ye hosa bît. Yanî bil îşrafa hikmetê bît. Ne şê her hêk hat bi xwe tewerek ava kir û hema bes muwafeqe wergirt û nizanît eve çend e û çi nîne û wiha keda. Belê e. Gelek spas Diktor Reşîd Cehfer pisporê Ciyolojî û hevdem mamostayê zanîngehê tu her hebî. Êvar baş. Ehlen wesehlen. Memnûn. Xwedê şa razî be.